Mêrê revê ye dê kê birevî Kelefa stûyê te de û dîmenê dû mahiyê ye Filmê te xilas en nîhaye Xwedê dizanî sobahî mêhvanê cehnemê ye Heqê min bideve xwîna min bideve. Pirtûka min e îro ku me semîner li ser çêkirî û dayî naskirin berî em belav bikin. Bi navê Destana Hemo Ker'ê Mûsikê ye. Di lehengên netewî ne, ji xelkê Kobanî ne, ji êla Kêtikan. Eva kesana serkirdeya berazan di warê leşkerî de kirine û bergiriya xelkê kirine û li pêş hikûmeta Osmanî sekina xwe parastine dirêjiya 50 salî û hemû êlê di berazan jî dibin alên Wa herdu lehengên kurdî de û di bin fermanên wa herdu lehengan de kar dikirin. Lehengê herî bi nav û deng in, ne bes li devera Sirûcê û xelkê Kobanî, belê li her çar parçeyê Kurdistanê ev stran, ev destan tê gotin ji sed salî de heta îro bi kêmaniyê ku ez tê digihim. Lêkolînvan her li mijarekê digerê, her li belgehne digerê ji bo ku mijara xwe zengîn bike. Ev mijar di bala min de bû, bes min hindek belgehên Osmanî dîn ku dehwa vê çîrokê, vê destanê dikin û vê berxwedanê dikin û hêda hêda min jî pirs kirin ji xelkê û min gelek stran û destanê cuda cuda jî anî hatin û min li ser kar kir û Ew birên hanî dîrokî, ew rûpelên hanî ku wek belge min girtî li pêş min bû projakî temam ku ez vê pirtokê bi serî bikim.